Hola şer gurme gurme de bila bêtin vê meydanê. De bila bêtin vê rêbendê. Govend geriya dime dime em bernadin vê dîlanê. Em bernadin vê govendê. Îro kevan rime rime de bila bêtin vê meydanê. Aliyê zehmetê de wî parastina miletê Şingalê kirî, çaxê ku quwatên beyt emniyêt Iraqê li vê derê nebûn bê esayîşê, gelek xizmet ji miletê Şingalê re bê ferq û cidayî kiriye. Ya di duwê jî ku meclis û saziyên Şingalê weke şarîdarî, weke tenduristî, weke hemû saziyên me mamostatî, Îro wan jî pênc sal, şeş salê xwe qedandîne li xizmeta miletê Şingalê de bi hemû derfetê xwe kêm wan jî xizmet ji miletê Şingalê re kiriye li hemû aliya de li ber hatina miletê xwe û ji berê miletê xwe disekinîne her yekî ji aliyê xwe re xizmetekê ji miletê xwe re dike. Li vir dem dengê xwe digehînine hikûmeta Iraqê bi taybetî jî Emna Wetenî ku dengê miletê Şingalê bigehîne cihê pêwendîdarên mesûlê vî milefî.